Rûbirûbûna artêşa Somalya û çekdarên DAIŞ'ê ye. Li navçeyên çiyayî yên herêma Puntlandê li bakurê rojhilatê wî welatî. Neteweyên Yekbûyî hişyariyê dide ku Efrîqya bûye navenda xwerêxistina DAIŞ'ê. Geva DAIŞ'ê hêj ne aram û aloz e. Kom û şaxên wê tevî hewlên berdewam ên dijî terorê li ser xwe guncandin û berdewamkirina karên xwe berdewam in. Di rapora xwe ya herî dawî de, Neteweyên Yekbûyî, Efrîqya wek navenda çalakiyên DAIŞ'ê bi nav kiriye û texmîn dike ku li rojavayê Efrîqyayê heşt heta 12,000 çekdarên wê grûpê hebin. Neteweyên Yekbûyî dibêje, Iraq û Sûriye jî ji vê metirsiya DAIŞ'ê bêpar nînin û nêzîkî 3000 çekdar li wan her du welatan hene û bi xwe organîzekirinê ve mijûl in. Amaje bi metirsiya kampên Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatiye kirin ku nêzîkî 35,000 kes lê dijîn û piraniya wan jin û zarok in û di şert û mercên dijwar de ne. Li gor Neteweyên Yekbûyî metirsiya wan kampan heye ku bibin hêlîna tundrewiyê. Daesh use of artificial intelligence.